Dema we xweş be guhdarên Hêvî FM cejna we pîroz be bi hezar carî û êvarekî xweş û geş dîsa em bi hev re ne di bernama taybet bi cejnê. Her dem cejna we pîroz be, hemû rojên we cejn bin bi Hêvî FM re berê guhdarê me dîdareke bi taybet bi cejnê me ji we re pêşkêş bikin. Ez Îmad Darî bi we re me û hevkara min Kaçiya Osman û li ser kontrolê hevkarê min Salar. Îro mêvanek me heye di programa me ya dîdara bi taybet bi cejnê berê mamoste Mehmûd Es'ed bi xêr hatî û cejna te pîroz be. A te jî pîroz be serçava. Birayê Mehmûd dema te xweş be û cejna te pîroz be. Wey sabin awa jî pîroz be sabin gelek spas. Birayê Mehmûd destpêkê bi strankê ji te dest pê bikin. Serçava stran ez ê ana stranekê ji diyarî we bikim. Belê mamoste berî tu dest bi strana xwe bike telîfoneke bi me re yê. Siba te bi xêr eyda te pîroz be. Eyda te pîroz be. Ya te jî pîroz be. Çawa yî te? Baş im spas çawa ye? Baş im çawa? Baş im dikar xwe bide naskirin? Ez Cîhan im. Belê çawa yî Cîhan? Baş im çawa yî? Baş im me sibaha dengê te nekir îro. Erê. Tu digeriya? Erê. Te gelek şekir da hev. A. Çi qeyse ne? Te jimartin? Na. Ne kira kîlokê? Kîlok a. Belê Cîhan Kerem bik. Stran diyariyo. Belê Kerem bik. Ji karmendê we re û ji xwam Yasmîn re û ji diya min bavê min re û ji hevalan min re û ji hevalan Sêdra re. Belê. Û diyarî xwe. Em jî diyarî te dikin Cîhan. Belê Cîhan spas ji bo beşdarbûna te bi me re û em ê. Strana ku mamoste Mehmûd Anakê ji me re bêje Em diyarî te dikin, diyarî malbatê te û hevalê te temamî û her kesê ku li me guhdar dikana. Belê kerem bike mamoste Mehmûd. Bimrek, ez bimrek, Emine, ez bimrem Bimre, naz bimre, Emine, ez bimrem, Hêvî FM serpêla 100.5. Şev û roja ez ranazim ranazim xeyala te berçavêm berçavêm xeyala te berçavêm berçavêm ez nizanim Lo nizanim Yanlış nerebim Yan ez bimrem ez nizanim Lo nizanim Yanlış nerebim Yan ez bimrem Hêvî FM serpêla 100.5. Ew pismamê wê ketiye riya wê Ew pismamê ketiye riya wê Ji min dûr nakin Mane min dil dabû vê Ji min dûr nakin Mane min dil dabû vê Ez nizanim Nizanim Yan şterebim Yan ez bimrim Bimrim Ez bimrim Emine Ez bimrim Saet xweş, dengê te li dinyayê be mamoste Mehmûd, spasiya te dikim. Belê. Belê pirsekê pêşî min ji mamoste Mehmûd bikin ku di destpêka te dema ku te dest bi huneriyê kir em dixwazin tu ji me re biaxivi û tu bide xuyanîkirin ji guhdarê Hêvî FM re ku Mehmûd Esed kî ye. Ez gelekî spas dikim ji bo Hêvî FM ez gelekî memnûn im bi bi roşna gobore. Spas. Spasiya te dikim. Û ez silav û rêzê xwe ji hemû dost û hevalê xwe re dişînim û cejna wan pîroz dikim û gelek spas ji wan re. Destpêka ku min dest stranê kir, destpêka wê ez hatim Şamê Qamişlo. Ez Şamê bûm, ev teqrîben çar salê min hatime. Belê. Ez hara xerbî sekinî me ana. Walla min ji xwe re teqrîben nan difirotin, ji xwe re teqrîben ji xwe re şixulî nizanîbû stran. Nizanîbû yanî yanî kêfa min gelekî stran min dihat bes min nizanîbû ka ez ê çilo uslûbekê ez ê çilo bistrêm ez ê çilo min nizanîbû dixwest min dixwest ku ez karekî ji xwe re bikim vê karî de. Min ji xwe re nan difirot û ez şixulîm û ez dihatim malê û ez. Belê. Yanî te çawa meselen cara ewil te dest bi stranê kir te kengî dest pê kir? Dest pê kir di elfê di elfê û erba de. 2004 te dest bi strana kir. Wê çaxê 2004 de belê te li kuê de te dest pê kir te stra. Ewel stran te stra. Min li Amûdê dest pê kir ew jî. Belê. Li Amûdê dest pê kir ez cem mala bavê xwe bûm. Belê. Tenê bûm. Min dest strana dikir min zanîbû ez ji xwe re distra yanî adî bû bes min nizanîbû ez ê. Belê kê wilo pêşî te şecehand ku tu bibelişi, tu bistirê û tu dengê xwe derxe û tu strana wek bê derxe û tu li daweta û li ahenga hazir bibe. Elî Omerê Helwiyata ez gelekî spasiya wî dikim. Belê. Wî hişt ku ez vî karî de ez bişecehim. Belê. Silav û rêzê me ji jê re ji wê dekê. Erê gelekî ez memnûn im jê û ez çavê maç dikim, cejnayê pîroz dikim. Elî Omer ez çûm sînaa min ji xwe re nan difirot piştî wê min ji xwe re stranek ji hevalê xwe re digot. Muweldê motora ev selihandin. Ew jî hatibû muweldê xwe diselihand. Teqrîben. Çav stranê min dengê min ket wilo min stra jê re wilo ji wî alîkê bû hat çav min ket hat cem min. Got merheba min got serçava. Got ez dixwazim tu bê cem min. Ez çûm camêr min re teqrîben çar pênc stran daxistin û wê min rakir wê hişt ku ez bişecihim min di vî karî de wê hişt ku ez kar bikim di vî karî de. Yanî di 2004 de min min stra adî bû bes min dev jê berda. Min dev jê berda bû min bala xwe avêtibû ez çûm ji xwe Şamê dişixulîm û ez kar dikir piştî wê yanî weda piçikî wilo ne xweş bû ez hatim Qamişê ji xwe re teqrîben pênc salê min li vir mana teqrîben pênc salê min Şamê hatime piştî wê Ez kar kir piştî karê xwe min xelas kir ez erfêm ser Elî Omerî Helwiyata. Elî Omerî Helwiyata stranek û dido û sê û çar jî mir ji mir daxistin. Belê. Û bi stranekê bi vê strana ana ku min diyarî wan kir ev strana ye. Birayê Mehmûd te ji ji xêrî karê hunerê te karekî di yanî te xwendin xwendiyî tiştek te çûyî dibistanê te meselen. Xwedê sefa hefta mirê elhamdulillah yanî. Belê. Nama ku bi me re yî dibê Zagros ji hîmo li we guhdar dikim. Ez spasiya karmendê hêvî dikim û spasiya mêvanê we dikim û ez dixwazim straneke xweş bi dengê wî guhdar bikim anakê. Belê tê stranekî diyarî wî bike ana. Tê ana çi ji me re bêjî stranê? Ez ê stranekê bêjim, stranekê ez ê bêjim diyarî we bikim tenê mam. Tenê mam. Belê siba merheba. Merheba. Merheba ser çava. Eyda we pîroz be. A te jî birayê Salih ser Me we girt, me we ji bo berî bisirê. Me berî bisirê sekir ez leheqê nûmana. Erê. Belê. Çawanê? Wallah tu sax bi Rebbî ser sera ser çava. Ser û çav ser gulavî selefin eyda we teva pîroz be û çi kes çi kesê guhdar. Mehmûd Murad e. Na Mehmûd Esedî îro. Kekê Mehmûd Esed bi me re yî. Ser serê me. Ser sera û ser çava. Em spasiya wî jî dikin. Spas ji bo te birayê Û Salih Kerem. hêvî dikin hûn gelekî bi kêfxweş bin bi her kesî û çi kesê guhdariya we dike em spasiya wan dikin û eyda wan tev da jî pîroz dikin. Çi kesê nêzîk û çi kesê dûr. Em jî eyda te pîroz dikin û cejna hemû guhdaran. Û spasiya we dikin gelekî bi xêr ji bo kesê pişt me be neaxirin. Belê ser Spasiya çava. we dikin. Selamet. Ser sera ser çava birayê Salih. Belê birayê Mehmûd Kerem bike. Xerîbe Xerîbim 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 ez Ez xerîb Welatî xerîbim Ez mame tenê Welatî xerîbim Ez mame tenê Xerîbim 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 Hêvî FM serpêla 100.5. Ax dayî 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 dayê day Eger ez mirim. Spas dengê Saet xweş deng li dinyayê be. Xwedê bikin kesek xerîb nebe. Erê walla ê xerîb bûne bes in. Spas saxê. Belê telefônek bi me re yê. Dem baş. Deng baş. Dem baş. Deng baş were ji hemû kara. Û ji te re jî. Cejna we hemû pîroz bê. Cejna te jî Yek bi yek em gelek ji we memnûn in. We malê xwe hiştin, we karê xwe, zarokê xwe hiştin, hevalê xwe hiştin. Pişt vê mikrofonê hûn ezibîn. Evaya wacibekî me ye, em dixwazin kêfxweşiyê têxin dilê guhdara de, ji xwe cejna herî xweş ew e. Ya sîdî cara dî jî ez tiştexirîm bi we re, ez bavê Samiya me. Ser çava. Silavê me ew e jî keçika me Nîsan Qendîl. Ev ser çiya ye, ez silavê jêr dişênim û eyda wê cejna wê ez pîroz dikim. Belê cejna gişan pîroz dikin. We suala we we digo îro meselen hûn çûn û ku hûn we cejna xwe çi derbas kir? Belê. Belê. Wella em çûn pêşî em çûne mala yadê, em çûne eyda we, em çûne ser mezel pêşî. Belê. Belê wek bê ev dîtan di nav me de ne destpêkê di timî kurdê me dirin ser mezela. Ser mezela. Belê şekral zaroka vela dikin wê kêfê dixin nava dilê zaroka di ser mezel. Belê. Em çûne mezel ewil em çûne ser mezel me wacibê xwe kir ê hek nas bûn û hek xerîb bûn û hek mirovê me bûn û hek ehlê me bûn. Me fatîha ser mezel xwend piştî wê em hatin mala yadê mal heta heta nehişt destûra me nehişt ku Bavê bêna teng bû. Bavê Samiya bû ez bawer dikim ne? Bavê Samiya te ana wilo Emrê te temenê te çend salî emrê dirêj inşallah. Emrê min tu min bibînî tê bê emrê min yimkin 35 40 sal in bes emrê min 60 sal e. Wey emrekî dirêj inşallah. Emrekî dirêj inşallah. Maşallah. Min ê pirsek ji te kiriba. Kerem ke. Niha bi îtîbar eno em ji te re bêjin meselen cejnê berî 30 salî, berî 40 salî. Wilo bi îtîbar di wî çaxî de yanî çi çi ferq hebû di neqeba wan cejna û van cejna de? Yanî îro meselen bi îtîbar wilo ana hûn wilo hûn bi çi dihisin piştî ku ev demê wilo demek baş derbas bûye û çi hatî guhertin? Xwedê ne got tetewur hatiye gotin. Ne ne got tetewur yanî hinekana zarok berê digeriyan û niha dibêjin ehlê wa weke divê eyb e weke çîkî na. Berê ewil zilam hinek digeriyan piştî wê xortînî digeriyan heta pîrek jî carna wilo diçûn gelek bi ser ehlê xwe wana. Serdan pir bûn yanî ziyaret pir bûn. Berê berê erê meîşet saab bû jî û wilo heyat besît bû bes ez dibêjim xweştir bû. Belê. Niha hemê dinyayê bes ji kerema te ez ê bêtek şair bêjim ya Ilyas Ferhad bû ji mehcer bû ji ciya xwe re şiyat got tu ji min bisemhênî. Kerem bik. Kerem bik bavê Samiya. Dibê ya eydu utta ve edmuî munhelletun vel qelbu beyne sewarimi ve rimahu heke ez xelitîm jî qusûrê efû bikin. بلي كرم بك. والصدر فارقه الرجاء فقد غدا كأنه بيت بلا مصباح. أماه ليت مع النسيم رسالة فتأتي فترجعيني إلى أفراحي. باشا. بلي. بلي. أبو. وياك ديجي هي أبجي محافظ كيريا متبالا مدى على طول يا طبعا فيلسوف الشاعر جبران خليل جبران بلي. يمكن النبي والله تفلسفي أو شيكي أبجي يعني ولو يا دبي والعدل في الأرض يبكي الجن لو سمعوا. ويستضحك الأموات لو نظروا. بله. أما جيش قصيدة خلاص كريه. بله ساعتها تخوش به. سرچاوا. سرچاوا بابي. لا وحموكي پیروز بكيم. آتشي پیروز به. جميع جميع عوائل شهداء وغير شهداء وأمهات حموكي. جميع ملتها بدون تمييز. سپاسیاتت کم باوی سامیا ام گلکی کیف خوش بوم بەشداربوون تا دوی برنامه. ساعتها وخوش ام قالك هو ممنون. سر سرا سر چاوا تبمینت خیر و خوشیده. Namak ji me re hatî dibe jiyanim. Êvara we bi xêr û cejna we pîroz be. Ez spasiya karmendê Hêvî FM bi temamî dikim ji ber vû ji ber va programê wan ê xweş û ez stranekî bi taybet ji bo xwe ez dixwazim ku diyarî min bikin û ez diyarî we dikim û diyarî hemû guhdara dikim. Belê mamoste Mehmûd û ya mamoste Îmad stranekê bi hev rûne jêr bêjin. Bela bela mamoste Mehmûd yekê bêje. Belê. Ez ê dûr ez ê îro wilo Rastî xwe nesedî. Em ê îca dûr hinkî wilo bihêlin dîlanê biderînin. Kerem bik İbrahim Mehmûd ana te çi stranê ji min re bêje? Belê telefonek me re mamoste Îmad. Belê. Kerem bik. Êvara bi xêr. Ser çava ser ser. Wallah tu baş be. Eyda te pîroz be a te xwe hojîn û mêvanê te xêrhatina wî dikim. Spasiya te dikim. Sax bi xêrê hatî eyda te û malbata te gişa pîroz dikim û xwediyê û hema. Sax be Rebî. Sax be serazî be. Çi birim çay. Vê Selah min re ye. Na birayê Mehmûd Esed îro mêvanê me ye. Ehla û sehla wala min xweşik lê guhdar nekirin za telefon pêşiya min hebûn. Belê ana tê guhdar bike dengê gelekî xweş e stranî. Ser eydê bi wilo kêfê û tefaulê têxin lê va guhdara divê eyda pîroz be û eyda qurbanê ya li we pîroz bikim û xêra êna Xwedê bigihîne ber destê miletê me gişa înşallah bi xweşî û aramî derbas be Rabbî ser wan hema devera silavê min ji hemû guhdarê we rûyê tevlî we bûn. Ser çava xwişka Cîhan. Eyda gişa jî pîroz dikim birê. Çawa xatirê we. Ser çava tu bimînî bi xêr û xweşiyê de. Belê. Birayê Mehmûd tê çi stranê ji me re ca bêje? Evîn, evîna dil, evîn, evîna dil, evîn, te hez dikim. Di dil dilekî bûyeran ez û tu hevre bûn. Biçûkanî heya gav bi hevre mezin bûn. Ah biçûkanî heya gav bi hevre mezin bûn. Evîn, evîna dil, evîn, evîna dil, evîn, ji te hez dikim. Hêvî FM serpêda 100.5. Evîn, evîna dil, evîn, evîna dil, evîn, ji te hez dikim, ji te hez dikim. Di dil dilek bû yaram ez û tu hevre bûn. Biçûkanî heya gav bi hevre mezin bûn. Biçûkanî heya gav bi hevre mezin bûn. Evîn, evîna dil, evîn, evîna dil, evîn, te hez dikim. Spas deng li dinyayê be her bijî birayê Mehmûd saeta te xweş saeta kekê Samî jî xweş keda wî jî. Belê. Belê telîfonek ser 429 566 bi me re yî siba te bi xêr. Çawa ne? Siba te bi xêr alimî me. Ne tu wî programa sibehê diqedî ma bê siba te bi xêr. Belê keremik. Dema te xweş be. Dema we jî xweş be ya mamoste Îmadar û ya mêvanê we jî Mehmûd e. Spas. Spas Firya. Xêrhatina wî dikin gelekî. Gelekî cejna we pîroz dikin. Em jî cejna te pîroz dikin Firyal. Bima eno em vir cejnê nahesin hûn diştexilin ev kêfxweşî dikeve dilê me de. Spas dikin, spasiya te dikin xwişka Firyal. Eno wisa û niha jî derketim ber konê mêşik jî tune şarayê û ewqa şekir jî kirî ser dilê me de ma. Şpênayê. Dinya germ e qey hinek kulo dixwar nabînin derkevin. Mamoste Îmad Belê. Zarokek jî derî neda. Walla hara xerbî zarok pir bûn. Xwezka normal. Walla kornîşî Firyal walla pir bûn. Ne ser Facebookê suretê wa ji min xweha min rê kir. Tiştê ki giyan cem me li îro hatin hêvî. Sibaha hatin ser mubaşer cejna hemû a pîroz kirin. Erê walla cejna pîroz dikim û cejna hemû alemê yê xelkê tevahî cîhanê ez pîroz dikim û ez girkî jî dilê min wilo yanî şikestiye ev wexta ev çika xirvî înşallah Xwedê hew bînê serê wa. Înşallah înşallah. Erê walla ez kêfxweşiyê ji war dixwazim. Belê. Û gelekî silavê min ji we re mamoste Îmadarî û înşallah hûn xêr û xweşiyê ala tûn hûn xêr û xweşiyê de bin. Spas ji bo te xwişka Firyal. Spas xweş. Ser sira û ser çavan. Belê namak ser WhatsApp dibe êvara we bi xêr û cejna we hemû û guhdarê we pîroz be. Silav û rêz û nergiz û xûnaf ji bo karmendê Hêvî FM û ji bo guhdarên wa ez Wîam im. Dawa stranekê xweş dike ji mamoste Îmad û dibê ez dixwazim hûn taybet diyarî min bikin. Îro guhdarê me tim her yek diaxive bi me re ya nama dişîne dixwaze diyarî wî bi taybet be. Îro cejn e. Îro cejn e. Em diyarî gişa taybet dikin. Telefoneke bi me re siba te dîsa em got siba te bixêr. Dema te xweş be mamoste. Merheba ji we re. Ehle selamat bavê aram. Cejna we pîroz be ji we re û ji mêvanê we re. Sax be Rabbî. Û hemû karmendê hêvî. Spas bavê aram. Û saeta we xweş ser vî programî. İnşallah tê eydê cejnê gişî tê bike şahî û xweşbûn. İnşallah bavê aram. Wela ez hê me ez dixwazim yanî stranik filiklor ji min re bêje. Ez ê ana wilo sê stranê wilo şêxanî û kevn û xweş ez ê ji bo te bi dû hev dibêjim. Wey saet xweş ê û ez diyarî mamoste Îmad Hemdî dikim lê nû li îro rojbûna layê wî îd mîlada wî ye. Hezar carî pîroz be û eqûbel sed salî be inşallah. Sax be mamoste. Belê. Slava dikim. Ser sera û ser çava bavê aram. Sax be. Belê tu bimînî di xêr û di xweşiyê de. Birayê Abdulhelîm ji bo telefona te. Belê mamoste Îmad danekê me stran nexweş. Dixwazim silavê xwe bişînim ji çi kesê gil me guhdar dike ana wilo dixwazim bi îtîbar îro cejn e me got me hinek stranê wilo wek ê tu bêj ê dîlanê ê kêfê em ê hewl bidim ê piçkî cewê daweta vegerîne. Lê narê lê narê kinikê xemla tarê Lê narê lê narê kinikê xemla tarê Dilê min tijî kul bû te geş kir vê êvarê Dilê min tijî kul bû te geş kir vê êvarê. Narê memik sêvê lê hingî pêş dibû lêvê Narê rûwek sêvê lê hingî pêş dibû lêvê. Jina keçkê Qamişlo kê min kes nabêje pêvê Jina keçkê Qamişlo min kes nabêje pêvê Narê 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 kinikê xemna tarê Narê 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 kinikê xemna tarê Dilê min tijî kul bû te geş kir vê êvarê Dilê min tijî kul bû te geş kir vê êvarê Eman û emanet bim dostê ve qurbanet bim Eman û emanet bim dostê ve qurbanet bim Destûrê bid min îşev mêvanê vejna te bim Destûrê bid min îşev mêvanê vejna te bim. Hey eman û eman yarê gul vebûne buharê eman û eman yarê gul vebûne buharê destûrê bid min îro sibê heta êvarê destûrê bid min îro sibê heta êvarê. Sîng û vera tazeyê lêl ku leylan Memik sêvê li binanê lêl ku leylan. Hey ji înê heta înê lêl ku leylan Bibînim besî min e lêl ku leylan. Ji înê heta înê lêl ku leylan Bibînim besî min e lêl ku leylan. Leylo dî serê sûkê leyl ku leylan Hine li dest û neynokê leyl ku leylan. Parxîz bû îsal bûke leyl ku leylan Parxîz bû îsal bûke hey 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 serê mala delalî cotkarî ne way. Hey pişta mala delalî cotkarî ne way. Ez ramûsêm xweşikê bi kes malî ne way way. Hey ez ramûsêm delalî kes malî ne way way. Serê mala delalî çem dimeşe way way. Hey pişta mala delalê çem dimeşe way way. Ay Ay be mala delalê cotkarîna way. Pişta mala delalê cotkarîna way. Cotkarîna lêgiriye cotkarîna way way. Hey li gundê me dawet e lê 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 wez dîlanê nizanim yara min bê merwet e lê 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 bûye berbûge zalim new zirav neyqamet e lê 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 ji ber xwe ve dihejiyê zalim dibêje wer dîlanê dibêje wer dîlanê wez dîlanê nizanim dibêje wer dîlanê Dibêje wer dîlanê wez dîlanê nizanim. Spas mamoste Îmad. Belê mamoste Mehmûd dem dixwazin tu ji me re biaxive bêtir li ser destpêka te yî huneriyê, destpêka li ser stranê ku te derxistin stranên te ne bi taybet hene yan na? Stranê me hene, stranê min teqrîben 10 stran ji xwe çêkirine niha. Belê. 10 teqrîben 12 ne teqrîben ji xwe çêkirine. Belê te li riya kê diweşandin ev stran, awazê kê bûn û gotin? Dikar bij me re biaxive? Saz û awazê min in min ji xwe çêkirine. Belê. Û hinek jê mamostê me li Kurdistanê. Belê. Yusuf silav û rêzê min lê. Belê silav û rêz. Û ez cejnayî pîroz dikim. Ez gelekî memnûn im jê. Stranê wî hene ji min re şandine gelek xweş e ez dixwazim ku ez bêjim. Birayê Mehmûd tu karim bêjin stranek te heye ez tim li lê guhdar dikim. Strana nedan. Gelo çîrokek wê stranê heye ya wilo te te wek dibêje no te ji cem xwe te gotî yanî. Çîroka vê stranê heye belê. Belê. Çîroka vê stranê heye. Te karib ji me çîroka wê bêje. Heger heger wek dibêjî yanî tişkî xas tê tune bek bê taybetî tê tune. Ev min ser keçikek hevala xwe û ser xortekî hevalê xwe min çêkir. Ev stran Sê roja çar roja ez tê difikirîm û taliya talî nedan nedan wî û ez gelkî ser wî esirîm. Bi rastî ev stran min ser wî tebiqan hevalekî min. Bi rastî ana ew camêr li Elmanyayê. Belê. Silav û rêzê min jê re ne. Silavê me jê re hene. Û cejnayê pîroz dikim. Belê. Bi rastî xwe dax dayî dibe ez ji xerî wê ez pêv nayînim. Yanî wek dibê dilê xwe ji wê pêv nema dide kesî. Kat tê ji me re tê wê stranê bêje? Ez ê bêjim. Belê namak ser WhatsApp hatiye dibe şêro me êvara we bixêr bi gul û yasmîn bin. Cejna hemû guhdarê Hêvî FM pîroz dike her wiha wek bê silavê xwe dişîne ji hunermend Mehmûd Es'ed re û jêr dibêje ku derfet hebe ez dixwazim strana roj da ji kontrol Taybet ya ya Hejar Seyda ew diyarî roj da dike û hemû guhdarê Hêvî FM dike. Em ê vegerin cem Mamoste Mehmûd. Mamoste Mehmûd em dixwazin tu ji me re biaxive wek bê nigê tanekê tu nikare xwe bide ser wan a. Gelo ev destpêkê di wilo bi te re bû ji biçûkanî dema ku tu nih çêbû yan wek bê piştî wê bi demekê ev wilo bi te re çêbû ev nexweşî? Bi rastî sê salî bûm ez dimeşiyam. Belê. Emrê min sê salî çar salî bi dimeşiyam. Gor diya min û bavê min ji min re digotin ev ştalî. Ez dimeşiyam wilo heywanê me hebûn, mirîşkê me hebûn, kulekê me hebûn. Em zarok bûm ez min du bira pişta wan dida. Ji nifkê de ez ketim ez nema rabûm. Derbeka derba ewilê zirabûm ez meşiyam a di dua ez nema nema karî bûm. Yanî saetkê kamil ez li erdê mabûm. Belê. Kesek min nehesiyabû. Vê taliyê ca min hesiya got ez li erdê me. Belê. Raşt min xwe semeza xwe manî. Av li ser çavê min kir. Tiştek yanî yanî nizanîbû feqîr. Belê. Feqîrî nizanîbû. Belê wê çaxê wek bê derman nehat danîn. Derman wê çaxê kêm bûn, dektor kêm bûn. Belê. Bavê min jî esker bû. Belê. Wekî gotî ez di xaniyê kirê de bûn berê. Berê li Şamê yan li Qamişlo li vir? Vê de li Amûdê. Li Amûdê. Mala bavê min li Amûdê yî, ez li Qamişlo me. Çiqasî hewilandin bavê min îcazek xwest ji bo min û daket min birin min şeşva gerandin çiqasî feyde tune bû kes nexweşiya min dernedixist. Ille dektorekî hebû Dektor Qasim li Qamişlo rehma Xwedê lê bi vê eydê. Wê Xwedê Teala min rakir û wê min rakir û ca min. Belê. Yanî bes nefesa min di vir hebû. Nefesa min ser piştê bûm. Belê. Yanî ji qêbla hineka bi digot la ehkî la ebkî la eşkî. Piştî wê na wek bê derman bû di rabû ser xwe yan. Piştî wê na dektorê me vê dekê Qamişlo got rakin Helebê. Dektorê Helebê jî ji min fêm kir got nexweşayî şelel nisfî. Belê. Şelel nisfî. Got dayê min sabûna zeytilxar, ava germ, firik, riyada. Belê. Heft sala ciya min min dişişt. Min. Cate li jiyanê ye. Cate sax yanî. Elhamdulillah erê wellahî. Xwedê Teala emrekî dirêj bide înşallah. Silav û rêzê me jê re. Silav û rêzê min jê re ne û destê wê maç dikim, serê wê maç dikim. Ez bawer dikim telefon bi me re heye. Elo. Elo merheba. Merheba ser çavan. Çawa yî? Walla ser sira û ser çavan. Bar birayên me hûn çawa ne cejna we pîroz be. A te jî pîroz be ser çavan. Çi xbarê we ne? Wellahî em bi dengê we kêfxweş dibin. Bes em te nas bikin bira? He? Em te nas bikin? Xwedê tu zehmet tu min nas bike. Na, navê xwe tê ji me re bêjî. Navê min Saet Ferso ye. Ha, ser çava mamoste, ser çava, ser sera, ser çava. Belê. Çawa çi xebarê we ne? Walla tu sax bi Rebbî, ser sera mamostê hêja. Ehlen sehlen. Birayê me Mehmûd Hayê te jê hebe hunermendkî Belê çavê me yê birayê Mehmûd. Erê wallah hunermendkî. Serserê me serserê mamoste Delalî. Ereb bêjê sehel kul xêr. Belê. Dengkî we'ed û dengkî xweş e û hêvî mero guh bidê lê yanî. Sax bi Rebbî sax bi çavê te maç dikin. Radyoya we spas dikim û vekirina wê ji niv re jî em spasiya we dikin û ser bernamecê wê xweş bi rastî di bernamec de bernamec bêtir minewwer e yanî bi rastî şewq da. Belê mamoste. Tu hunermendekî û hunermendekî dengxweş î û me tevr kar kiriye ez bêjim. Belê spas. Newro. Spas ji bo te mamoste. Sax be. Bi rastî ev cihê kêfxweşiyê ye yanî em karibin kêfxweşiyekê têxin dilê guhdara di û dilê milet ji xwe yanî em di wê hêviyê de ne bi rastî. Înşallah tê karibe û înşallah grûpê we tev jî di xizmetê de ne û teqsîr nakin. Spas. Saeta we xweş. Ser çava mamoste. Ez gelek silavê min ji birayê min Mehmûd re jî û dengê wî xweş û hevala te a te re jî wela navê na min ji bîr kir. Belê hevkara me Kaçya yê. Kaçya silavê min gelek jê jê Spas mamoste Saet. Sax be. Sax spasiya we dikim. Ser çava Ez têm çavê we teva û saeta we xweş. Spas. Belê mamoste Mehmûd em dixwazin stranekî wilo xweş ji te guhdar bikin. Vê carê nema warin dixwazin kêfê têxin dilê guhdara te. Çavê. Belê ji ser WhatsApp Şêrîn dibêj Qamişlo min li we guhdar dikim û ez silavê xwe dişînim ji birê xwe re û hevala wî û ez dibêjim li hev vegerin vê carê eyd e û cejn ne xweş e bê ku hûn li hev bin stranekê ji we dixwazim ya Ebdulqehar dilê min miriye lê em vê carê dilê we nemiriye em ê em ê kêfê têxin dilê we di bi dengê mamoste Mehmûd Esed miyanakê stranekê xweş jê guhdar bikin. دشنا حرامه گرمه دشنا حرامه گرمه اگر دوبارین سمه اگر دوبارین سمه دشنا حرامه گرمه دشنا حرامه گرمه اگر دوبارین سمه اگر دوبارین سمه Ah Urfalıyam ezelden Urfalıyam ezelden Gönlüm geçmez güzelden Gönlüm geçmez güzelden Vay Gönlümün gözü çıksın Gönlümün gözü çıksın Sevmeseydim ezelden Sevmeseydim ezelden Vay. Dubalıta ömrümde Sinimin etine Debalita ömrümde Sinimin etine İstihva xwazi hayran Demin demin aleyya İstihva xwazi. 100.5. Hêvî FM ser pêla 100.5. Ez dil ketim wan çawa wê diqal ser gerdenê wê deqal ser gerdenê law wê deqal ser gerdenê Dil ber dilim buhaya te nadim malê dinê te nadim malê dinê te nadim malê dinê. Vay vay. Ez ê mal kêşter çêkim ji nêrgiz û ji lala ji nêrgiz û ji lala ji nêrgiz û ji lala Ez ê dor wê bipêçim bi şîlan û helala bi şîlan û helala bi şîlan û helala. Hêvî FM ser pêla 100.5. Lê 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 wayê Erê erê Xerîbanê wayê be mala lê wayê be kisore wayê lê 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 hayê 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 Melengazo lê waya Gurbetiya lê waya Mahkumam lê waya Ay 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 Ah digo çiyay beni de bidamam يار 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 حمو بنور الحيم جمو يار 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 حمو بنور الحيم جمو شيرين انت اسمه شيرين انت اسمه. Ez qurbana wan çawa bim Ji wan çavê te têr nabim Ez qurbana wan çawa bim Ji wan çavê te têr nabim Bigînim jî bine ez xortekî ne xerabim Bi çavekî min jî bine ez xortekî ne xerabim Ez qurbana wan çawa. Hêvî FM ser pêla 100.5. Delala min bi serê te Pir dinalim ji derdê te. Şerbeta herdu lêvê te Çi qava xwim jêr nabin Ez qurbana we çawa. Esmerê heta kengî min û te bî direngî Esmerê heta kengî min û te bî direngî Dil nadim te bihêlim dil ber dilê min şengî Dimrim dijî cana me dimrim dijî zeriya me Tu wêra min Dil nadim te bihêlim dil ber dilê min şengî Dimrim dijî cana min dimrim dijî zeriya min. Belê deng saeta we xweş dengê we hev li dinyayê belê telîfoneke bi me re ye. Dem baş. Êvar baş. Êvar baş. Çayî ketiye? Baş im spas çayî Rojda. Baş im sağ ol. Te min nas kir? A te min nas kir? Te min nas kir ha çima te nas nekir? Xwedê mêvan hatin ji bo li min telefon girt ha qisûrê efû kin. Belê adê qisûr tune kerem bik Rojda. Ey bi Xwedê ez stranekî ser zoqa mamoste Mehmûd ez dixwazim hema a da a da strana dawî bir diyarî min bikî. Belê. Belê ez diyarî we dikim û diyarî mamoste Salan dikim, diyarî Înas û malbatayê dikim, diyarî Hewlêr û malbatayê dikim û Warvîn û malbata we û diyarî malbata xwe jî dikim û taybetî taybetî diyarî xwe jî dikim. Belê em jî diyarî her kesê ku te anîn ser ziman Rojda em diyarî te dikin Spas. Em diyarî hemû guhdara dikin û ana kê mê kê xweş ji me re bêje. Belê mamoste qala strana neda kirin lê stran negotin. Nedan. Belê Ya nedan. wallahi nedan ya. Nedan mamoste. Nedan ne? Erê Nedan nedan. Belê. Strana nedan. Em ê a neda ana kê guhdar bikin ji mamoste Belê Mehmûd. serçava. Roja min bihîstî gote dane yekî dî Roja min bihîstî gote dane yekî dî Zilm û zor li me kire Me li ber çavê ev dûr kire Zilm û zor li me kire Me li ber çavê ev dûr kirin ya. Ax nedan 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 Yara min te nedan Ax nedan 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 Yara min te nedan Ma min çi kir bû xwedan Yara min te nedan Ma min çi kir bû xwedan Yara min te nedan. Wê îro te bibin Te zilmek zor xilas kin Wê îro te bibin Te zilmek zor xilas bikin. Wanî mutekirin Mel berçavê hev dûr kirin. Wanî mutekirin Mel berçavê hev dûr kirin ya. Ah nedan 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 Yara min te nedan Ah nedan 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 Yara min te nedan Ma min çi kir bû Xuda Yara min te nedan Ma min çi kir bû Xuda Yara min te nedan Spas, spas wala. Dengî dinyayê bi. Dengî te dinyayê bi. Wala hestê nexweş ke da dilê me dana ke dilê me bi ser xort ma. Çima keçik nedan. Belê mamoste Mehmûd em dixwazin stranek te ya pêşî ki te ji me re got ew çîrokek wê heye bi taybet bi te yê girêdayî te ke em dikaribi ji me re biaxive li ser çîroka wê stranê. Bi rastî ez li Amûdê bûm. Veya tê ser beriya 15 sala keçek cîrana me hebû. Bi rastî keçek cîrana me hebû wê ji me hez dikir sê sala bes min nizanîbû bi rastî. Yanî ez wekî gotî yanî ez dibêjim dihesînim ji xwe ne ez ne layiqî wê bûm bi rastî bes yanî Xwedê Teala yanî wê neqişand bû stara Xwedê lê bi gelekî xweşik bû. Bi rastî ew xwe me û zarokê me cîrana keçik ma keçikên cîrana giş diçûn aşêfa ji xwe re şixulîn şixulê aşêfa pembo bû aşêfa pêvaza bû keçik ma keçik bi hev re diçûn. Digot xwe min digot wela Gula Harê îro kesek tune ji Mehmûd pê Gula Harê. We çaxê te stran digotin? Na stran nedigotin. Min got belkî çaxê xwe berda strana. Digot yanî bes yanî min dev jê berda bû bi rastî yanî min elfên û wekî gotî rohatê me Kurdî 2004 de min stran bes min dev jê berda bû yanî min dev jê berda bû. Piştî wê yanî ez çilo bû ew xweha min diçûn sûkê ji Eydulhub dihat ew Rasistenê serê salê ew wek cejna qurbanê çi hediyat hebû ji min re tanîn çek, etorat, kasêt, Hisên Salih bû, Ednan Seîd bû wê çaxê ji min re tanîn. Min digot kê anî? Min nizanîbû. Min digot kê anî? Xweha min digot min ji te re anî. Xwehak min tenê ew ana li Almanyayê. Erê welat sabi. Bi rastî yanî ez gelekî kêfxweş bûm yanî ji min re dihat yanî wira dihatin qeyo ji min re. Heta paketa heta paketa ji Birtanî. Ew çi pê hesiya vê dawiyê? Vê dawiyê di qeyala nîro de sibeha saet teqrîben 12 bû yek bû teqrîben 12 bû. Ez bisikletkê min sê dolab bû hebû sê dolab bû. Ez wilo dergîson ber destê min bû ez meşiyam ez çûm wilo bi alî harê de derketim ez çûm min got ji xwe re paketkê bikirim. Ew li ber sihê rûniştê bû bi rastî ber sihê bû. Ça min ket ba min kir Mehmûd wilo nerî min got qey tiştek jê lazim e kam nebe çi jê lazim e bi rastî min got ez ê vegerim kam nebe çi jê lazim e. Ez vegeriyam ha xwişka ez nikarim navê bêjim ana bi rastî. Belê na em naxwazin navê navê. Got ha xwişkê tu çi dixwazî xwişka min got Mehmûd tu her ku dike min got wela ez ê her ji xwe re dikanê paketkê bînim. Belê. Ê got got ka ner got ner ez ê ji te re bînim saet xweş. Ew çi wanî em naxwazin dû dirêj bikin bi rastî yanî îştixaliya got ne fedî ne heye ne tiştek ne birdine wê de rast e got ez ji te hez dikim kefa min ji te re tê ez dixwazim got tu bibe nesîbê min û ez te ji xwe re bînim ez mam cemidî bi rastî yanî ya laşê min lo rabû ez lo cemidî yanî lo keçikek xweş çilo ji min re dibêje vê vê curetê vê curetê yanî çilo ez sankî miaqis ser bisikilêt im Xwedê Teala neqişandî gelkî xweşik e. Îştixaliya cewaba ku min jê re got ez wilo mam cemidî got çima tu biştexil? Min got ya çilo tu ji min re dibêjî tu ne layiqî min î sankî seqet im bêdest û bênig im tu çilo layiqî min dikî? Got min re bêj got ez jê ez te dixwazim ez ê rajim te te deynim te hêlînim û ez ê te bieyşîm. Bes kêfa min ji te re hatiye û ez ji te hez dikim. Gelek kêm got. Pê hesiyan. Geleka pê hesiyan got teqrîben piştî sê sala wê ji min hez kir û du sala jî wê me bi hev re da dostan rabû yanî min xwe dûrî çiqas xwe dûrî dikişand nedihiştin yanî wê nedihişt wê xwe nedihişt xwe dûrî min. Dihawilan dihawilan diya wê bavê wê pê hesiya û metka wê hebû xaseten metka wê ez gelkî ji metkayê aciz im. Jixwe te te şitek anî ser ziman. Bi rastî kesekî yanî divê em em karin bêjin divê dema me de hîn hîn tesîra berê ino filan kes meselen muaqe cesedî dibe wek wek tişkî yanî heta min e va te got yanî te anî ser ziman te got ez bi ez bi xwe hisiyam ino min jê re gotî ez nelayiqî te me. Yanî hal ew hal e ino keçik bi xwe bi rastî yanî dil dabû te. Lê piştî ku te pê hisiya wek kaçya pirs kir. Û piştî ku wilo yanî we bi hev da û stand. Yanî te wilo ti nezra te di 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 jiyanê di di dinyayê di çawa bû? Yanî te ino te te nedigot wela tişkî ecêb e û te xeyirî yanî ne ne nehişt guhertin bi te re çê bibe. Kêfa min dihat ez gelekî kêfxweş bûm got yaw keçik wilo wilo ji min hez dike ez bi şev û roj ranedizam. Min ji xwe re stêrika dinarî. Belê. Min ji xwe pal da ji xwe re stêrika dinarî min ji xwe re stêrik dijmartin min got do sê çar çend salkî dê ji min bê wilo min ji xwe re difikirî. Belê. Erê wilo. Yanî ketibû dilê min de bi rastî yanî ez însanekî bi dil im bi rih im. Rast. Ez erê bê dest û bê nig im bes ez bi rih im û bi dil im. Belê. Dilê min mezin e dilê min pir mezin e. Ji xwe yanî wek dibêje însan bi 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 aqilê xwe û bi bi dilê xwe û bi hestê xwe yanî pêr tê dawin û standin nizanim hinek jê wilo ev belkî nerînê wan yanî wek dibê muxtel yanî çawa bi cuda bin yanî. Cuda ne belê. Ne ne wek hev her kes dinere lê nizanim yanî tu bê li naverokê binere tu li cewherê tişt binere gerek a a herî girîng a herî muhim ji însan re gerek rihê însan be û wek me got aqilê însan be û berî her tiştî jî ji xwe qencbûna însan yanî xweşbûna exlaqa. Belê dema programa me bi dawî ve çû em dixwazin gotinek tey dawî mamoste Mehmûd di riya radyoya Hêvî FM de tu bigihîne her kesê ku li te guhdar dike ana. Gotina me dawî saeta we xweş be. Saeta we teva xweş be. Ez gelekî memnûn im ji we û ez gelekî kêfxweş im û bi rastî ez çavê we gişa maç dikim û çavê ê li me guhdar dike jî maç dikim. Ez gelekî memnûn im. Jixwe em spasiya birayê Samî jî dikin destxweşê Olgê gelkî ew jî westiya û alîkar bû bi rastî wî jî rengek da wek dibêje bernama me rengek da civakê. Erê wala bi rastî wilo min jêr got rast in hema wilo bê prova hema wilo me got ka Belê belê. Erê xwedê. Belê em ê programa xwe bi dawî bikin bi stranekê xweş ji mamoste Mehmûd Es'ed. Lê berî wê nazê programê bi dawî bikim, dû rakê me strana we guhdar bikim ta dawiyê programê. Belê mamoste Îmad. Belê em ê xatir ji guhdarê xwe bixwazin. Belê spasiya te dikim ku tu beşdar bû bi me re û te dema xwe da me. Ez bi we re bûm Kaçê Osman û hevkarê me Îmad Darî û ser kontrolê hevkarê me Salan. Me xelekek xweş me ji we re pêşkêş kir. Em bi hêvî ne ku gorî dilê we be. Bi hêvî FM re. Hûn bi hêvî namînin. Ay hayê Lafê gundê delale Dil ji vay te dilale Min dil daye çend sale Ew jî min re hevale Lafê gundê delale Dil ji vay te dilale Min dil daye çend sale Ew jî min re hevale Keçka gundê şirîne Kevoka serreşîne Tez kuştim tez helandim Şewqa te nav ji xebrîne Keçka gundê şirîne Kevoka serreşîne Tez kuştim tez helandim Rew ji xwe min şew xebrîne Ez xezala çolî me Sorgula lê mergê me Ez im xezala rohat Hêja lawkê gundê me Keçka gundê şirîne Kevoka serreşîne Tez kuştim tez helandim Şewqa te nav ji xebrîne. Xezala çolê me, sergula li mergê me, ez im xezala rohat, hevalekê gundê me. Ez xezala çolê me, sergula li mergê me, ez im xezala rohat, hevalekê gundê me. Lay lay da lay lay da lay lay xelîlo Lay lay da lay lay paşayê wezîro Lay lay da lay lay da lay lay xelîlo Lay lay da lay lay paşayê wezîro. Destê Xelîl çarin lay lay da lay lay Destê Xelîl çarin lay lay da lay lay Her çar dost û yarin lay lay da lay lay Da lay lay da lay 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 da lay lay Paşa û wezîra la xare mala me la ez qurbanê te me Dîtina te ji vir derman e la ez heyranê te me La xare mala me la ez qurbanê te me Dîtina te ji vir derman e la ez heyranê te me.